Nêzîkatiya xiyanetkaran ya serkirdeyatiya Partiya Demokratîk a Kurdistanê weke xencereke jehrê di pişta civaka Kurdistanê de ji demeke dirêj ve û heta niha ji bo parastina berjewendiyên xwe piştgirî û alîkariya dijminên gelê me dikin. Tişta ku ji aliyê hêzên xiyanetê ve bi taybet Partiya Demokrata Kurdistanê tê kirin, sedema sereke ya berdewamiya bêdadperwerî û çewisandina li ser gelê me ye. Em bi navê Dayikên Aştiyê a Meclîsa Malbata Şehîdan a Kantona Efrîn Şehbayê ne. Em van kiryarên hovane û derveyî mirovahiyê yên ku hêza PDK'ê bi salan û heta roja îro li hember hêzên gerîlayên azadiyê pêk tînin bi tundî şermezar û lanet dikin. Ji ber ku dewleta Tirk bi tev hevkariya PDK'ê hewl dide bi hevkariya PDK'ê hewl dide vîna berxwedana gerîlan bişkîne û lawazkirina ruhê wê yê şoreşgerî bike. Em bang li hemû gelê xwe yê Kurd û Kurdistanî dikin ku helwesta xwe bikin yek û li dijî her cure.